Qers gulistana gelan û baweriyan e. Li vir heya Şerê Cîhanê yê Yekemîn Misliman, Xiristiyan, Cûhî, Êzdî, Elewî bi hev re bi zimanê Tirkî, Kurdî, Rûsî, Rûmî, Çerkezî, Êrmenîkî 24 ziman û zarava wek xwişk û bira jiyane. Heya Şerê Cîhanê Yekemîn. Bi Şerê Cîhanê Yekemîn re ewrê reş û tarî tên ser bajêr digirin. Şahî koça xwe bar dike, şîn tê konê xwe vedigre. Ji wê şûndatir her kes dikişe qalikê xwe. Êdî bi êş û azara xwe re rû bi rû ye. Çend mehan berî Şerê Cîhanê Yekemîn Sovyetistanê raperîn pêk tê, Bolşevîk dest didin ser rêvebiriyê. Lenîn bi peymana Brest-Litovsk ve li vir leşkerên xwe dikişîne. Leşkerê Osmaniyê tên cihê wan leşkeran dadigirin. Êrmenî û Êzdî jî diçin. Lê dema çend meha şûnda Şerê Cîhanê Yekemîn diqede û peymana Mondrosê tê îmzelekirin û Îngilîz ji Tirkan re dibêjin leşkerên xwe bikişînin. Ew ku derdikevin gelê Misliman jî bar dikin. Ew Êzdî û Êrmeniyê ku koçber bûne şûnva tên, Îngilîz ji Taşnaxa re rêvebiriyekê ava dike li vî bajarî de. Hedûrî tevlihev bûye. Dilê şoreşgeran hilnade. Şoreşgerên Bolşevîk yê ku li Qersê dijîn raperînekê pêk tînin. Rêvebiriya Qersê hildidin destê xwe. Şoreşgerên Bolşevîk dest didin ser rêvebiriya Qersê. Pênc roja, pênc roja teyax didin. Îngilîz û Taşnax wê raperînê difetisînin. Ji wê şûndatir pir nakişîne lê pir nakişîne Bolşevîk tênê Êrmenistanê dadigirin û wê şûndatir leşkerê Taşnaxan vê derê dikişin, diçin bi peymana Gumriyê vî bajarî Tirkiyê re dihêlin.